واقعێکی نوو لێ تەعاڵژێ بۆ کوردان لێ سووریایە دەڕێدەیە پێشهات بەرڤوێ دچنگ و جیرانێکی نوێ کوردان دەڕێدەیە ئەو ژی بەشار لاسەدا پارێزگا حەلەبێ دنەهادە بوویە ئاڵۆزترین ناوچەیە سووریایی تەڤاهیا هێزان گرانیە خۆخستنەوەی پارێزگێ بۆ بەهێزکردنا پێگەها خۆ دناو هاوکێشەیە نوویە سووریایدا کوردژی بەشدارین سەرەکە دوێ هاوکێشێ دەنا ji ber herdû kantonên Kobanî û Efrîn girêdayî parêzgeha Helebê ne şerêniha lê ser snûrê kantona Efrînê ye. Ji destpêka operasyona hêzên hikûmeta Sûriyayê dê gel hevpeymaniyên wê li Helebê hêzên Sûriya Demokrat jî gopiraniya wê hêzê ji yekê pêk hatiye çend gund û bajarok û cihên stratejîk kontrol kir bêtaybetî lê bereya Ezazê lê Bakurê Helebê dema herdû bajarokên Dêr Cemal û Mer'enez herwiha gundên Eqlemiya û Kefir Antoine kontrol kirin. Lê pêşveçûna herî giring lê balfirxaneya Minîxiya leşkerî bû goji destê çekdarê grûpên Îslamî derxist û li hevkirina di navbera xwe û Ehrara Şam derbarê agiribestê bêdawiyanî. Berî şerê Helebê mijara helî gerim di nav Kurdên Rojava û ragihandina deverê da mijara girêdana kantonên Rojava bi hev re bû lê hatina artêşa Sûriyayê ji bo navçeya navbera Kobanî û Efrînê li gorî çavdêrên rewşa şerê Sûriyayê dê hawkêşê biguhere û behsa rewşa Kurdan berî û piştî şerê Helebê dikin. Kurd berî şerê Helebê Kurdan dê xwest lê Rojavayê Çemê Furat pêşve biçin û rûbala dibin kontrola xwe de berfireh bikin. Herwiha Kurdan dixwest Daişê ji snûrê Tirkiyeyê derbixin û dorpêça li ser Efrînê rakin û herdû kantonên Kobanî û Efrînê bi heva girê bidin. Ew yek jî di rojevê de bû dûî demî de ji ber hêza aliyan ji Hesedê û Daиш û opozisyonê hevseng bû. Kurd piştî şerê Helebê Kurdan devera xwe ji aliya Efrînê ve zêde kir. Artêşa Sûriyayê nêzik bû ji snûrê Efrînê. Eger heye pêknedan di navbera artêşa Sûriyayê û Hesedê de derkeve. Lê cihê Daиш û opozisyonê artêşa Sûriyayê dikevin navçeya navbera Kobanî û Efrînê. Artêşa Sûriyayê li Helebê bihêztir e ji Daиш û grûpên opozisyonê. Eger heye artêşa Sûriyayê qaxeza navçeya navbera Kobanî û Efrîn ji bo bihêzkirina rola xwe lê Qamşlo û Hesekê bekarvehêne. Hebûna artêşa Sûriyayê lê wê navçeyê girêdana herdû kantonên Efrîn û Kobanî aloz dike. Lê beşek din jê çavdêran dibînin ku hatina artêşa Sûriyayê ji bo deverê ji bo hêza Hesedê baştir e ji ber ku artêşa Sûriyayê naxwazê bereyeke nû di nihade lê dijî aliyekî din vebike. Herwiha peywendiyên wan bi hev re baştirin ji peywendî dê gel çekdarên opozisyonê û grûpên İslamî de ew çavdêr dibîjin jî. Eger peywendiyên herdû aliyan baştir nebin xirabtir nabin bêtaybetî goberiyan ha herdû aliyan lê bajarê Hesekê dê meha heftaya sala derbas bûyî de bi hev re şerê Daиш kirine. Lê çavdêrên herdû nerînan lê serveyekê havrayna ku hatina artêşa Sûriya mijara girêdana kantona Kobanî bê kantona Efrînê ve aloz dike. İbrahim Adem, ên Artî.